Xebatên ji bo ewlehiyê ne tenê li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê lê hêzên ewlekariyê ji bo ewlekarî û aramiya xelkê li herêmê xelkê li Başûrê Kurdistanê tekoşîneke bêhempa da meşandin. Ev yek di fermana sê tebaxa 2014 an de hem ji aliyê xelkê herêmê hem ji aliyê xelkê Başûrê Kurdistanê û cîhanê ve êdî bi awayeke zelal tê naskirin. Di dema fermanê de ciwanekî bi navê Rojîn ku temenê xwe 8 salî bû Ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê ve hatibû revandin, piştî hêzên ewlekariyê ev ciwan ji destê çeteyên DAIŞ'ê rizgar kirin, derbasî Şengalê kirin, li wir radestî yekîneyên berxwedanê yên Şengalê kirin. Ciwanê ku bi navê Rojîn doh li heman cihê ku beriya neh salî lê hatibû revandin, Radestî malbata wî hate kirin. Kêfxweşî û êş û birîn û bîranîn careke din li wir gihiştin hevdu. Dayika Rojîn kêfxweşiya xwe anî ziman û got, Di cejna Êzî de piştî neh salan dîtina zarokê xwe û rizgarkirina wî ya ji çeteyên DAIŞ'ê ji bo wan kêfxweşiya herî mezin e. Ciwanê Êzidî yê bi navê Rojîn di heşt saliya xwe de ji ber reva PDK'ê ya li Şengalê mîna bi hezaran Êzidiyên din kete destê DAIŞ'ê. Lê Rojîn bi şans bû ku li cihê dîl ketibû dest azad bû. Rojîn yê di 17 saliya xwe de azad bû di cejna Rojîn Êzî de ji aliyê beşê ve radestê malbatê hate kirin. Li milekî kêfxweşiya rizgarkirinê li aliyek din rondika êşa mezin a ji destê çeteyan li ser rûyê her kesî li hev kom bûn. Dayika Rojîn ku bi kêfxweşiyek bê hempa kurê xwe hembêz kir, got, Xwedê mala hevalan ava bike, kurê min gihandin me, ev roj li me bûye du cejn. Emrê wî heft sal bûn heta niha destê wan de bû û Rebbil Alemîn wan têk de bisitirînê. Wê harîkariya me kirî û êş me re anî û ev neh sal in me nedîta. Em li hêviya vê rojê bûn, roja îdê bûn me bû du îda. Di fermana sê Tebaxa 2014 de DAIŞ'ê bi hezaran Êzidî revandin. Ji fermanê heta niha ev neh sal in bi sedan Êzidî bi operasyonên taybet ên Qesedê û YBŞ'ê de hatine rizgarkirin, car din vegeriyan malbatên xwe. Ciwanê bi navê Rojîn Herdad ê ji Komelgeha Herdan ya Şengalê jî yek ji wan e. Dema çeteyên DAIŞ'ê di fermana 2014 de êrîşî Şengalê dikin, Rojîn wê çaxê tê revandin, ji bo Sûriyê tê veguhestin. Li vir tevî beşek ji zarokên Êzidî li bazarekî kirîn û firotinê yê dîlên di destê DAIŞ'ê de ji aliyê çeteyekî DAIŞ'ê yê li Baxozê tê kirin. Mijdara 2023 an Rojîn ji aliyê Asayîşa Rojava ve tê rizgarkirin, radestê mala Êzidiyan li herêmê Cizîrê tê kirin. Rojîn li heman cihê ku beriya neh salan destê wî ji malbata wî qut bû, di roja Rojîn Êzî de ku cejnekê taybet carek din bi malbata xwe re şa dibe.